Oysa Sayın Bakan daha 2 gün önce lisanı haliyle şunu söylemişti. Ev demekiye Türkiye daxuyani û iddiayên Sedat Peker temaşet ke. Me bi hevra daxuyani û bersivên wezîrê navxuyî dît. Wezîr, bêbextî û tometên giran li Serokwezîrê Berê û Serokê Giştiyê Partiya me Birêz Ahmed Davutoglu. Li hikûmeta AK Partiyê ya wê demê û li dewletê kir. Heta got, wê öcalan ji hepsê derxistana û wê li Bakurê Sûriyê dewletekî PKK ava bikirana. Yani ji bo ku li ser postê xwe bimîne, bêbextî li her kesî kir. Wekî ku me di serê van bûyeran da jî got, divê wezîrê navxwî derhal dest ji kar bikişîne. Divê li parlamentoya ku eqlê hevpar û wijdana gele, komisyonên lêpirsîn û lêkolînê bêvekirin û ew îddia bên lêkolîn kirin. Heta rastî derkevin holê jî, divê di serî de wezîrê navxwîyî hemû berpirsên ku navê wan derbas dibe, ji ser wezîfeyê bên helanîn. Li gorî me, divê operasyona destên paqij bêkirin û şoreşa siyaseta pak bêkirin. Divê em dest bidin hev û bi hevra li ser sindoqê derse hewce bidin vê desilatê. Bir tripod ve bir kamerayla yaptığını ulusal ekranlardan canlı yayınla yapıyor.